Li serê sibha zû de Dilber li ber dergehê mala awariyê disekinê. Bê dayik û bav dijî. Xwişk û bira jî li zîndanê DAIŞ de ne. Li benda rojekê ye bê dîtina wan şad bibe. Dilberê temen 14 salî ji gundê Koço ye û Nuha li kempa Qadiya dijît. Pênc salan li bin destê DAIŞ de maye û hemû xêzana wî jî qurbaniyên destê DAIŞ in. Li ba DAIŞ li ma dan û bi helman ne Quranî wan em hatine vir ma divê ma divê hikûmet musaeda me bike û hekes mezin bûm û zê musaedayê dike çikim. Em têne vê vî senterî Ez û heval xwe misaeda me dikin tişta dina me me dihelimîne tişta wan di dewrê wan. Gelî zarokên ezîz hûn bi xêr hatin, hûn bi baş in? Dilber li gel hevalên xwe rojana dihêt senterê kempê ji bo fêrkirinê. Em çilo zanibin em herfêt axirî bignêt ewelî bi nava vek. Rewşa wî ya derûnî aram bûye. Li zilm û nexweşiyên DAIŞ li ser û sîmayên wî diyar dibin. Tîmeka taybet heye ji bo fêrkirina zarokên destê DAIŞ da ku vegêrin nava civakê. Ev zevî ji destê DAIŞ tên, em çin navê di wan tescîlê dikin. Heta niha serey 227 zarok ji destê DAIŞ hatîn me Têne ba me em fêrî çê nefsiyeta wan gelekê ev teabî ye çê mihtacî celesatên nefsî em celesatên nefsî dinê tê piştî celesatên nefsî me serey deh dewrata heye. Li gorî amarên Nivîsîngeha Rizgarkirina Revandiya li sala 2014 nêzîngî 3000 zarok keftina destên DAIŞ de û hêşta bitirî 500 zarokan mayîne bê serûşûn. Bên hatine rizgarkirin jî gazinde hene. Borîna her sala heya nuha jî ew zilm û zordariya DAIŞ li zarokên nizdiya kirî li serê wan de maye. Tevî hindê jî gelek ji van zaroka dayik û bavê wan di nava destên DAIŞ de mayne. Heta nuha jî ev zarok dêne fêrkin da ku di nava civakê de aram bimînin. Marşingalî Kurdistan 24 Kempa Qadiya.